ülke bir ailenin çiftliği gibi kullanılamaz. Partiya gel ya komarê CHP di nehê îlonê da nod heftemîn salvegera xwe ya damezrandinê bi hin çalakiya pîroz kir. Li ber salvegerê serokê giştî CHP Kemal Kılıçdaroğlu aqaftineka dur û dirêj kir û di dîroka Tirkiye ya nod heft salan da behsa rola CHP kir. Kılıçdaroğlu dema li ser karûbarên CHP'yê nod heft salan sekinî desthilatiya CHP û desthilatiya AKP jî li beramberî hev qiyas kir û wiha got. Tarihi anlattınız. Nuke min ji vera behsa dîroka me kir û hemû pêvajiyên dîrokî li ber çavên ve de vegot. Di kîjan şert û mercî de em hatine wê demê yek bi yek min behs kir. Ji bo wê jî welatek wek çevliga malbatekê nayê bikarînan. Di kumara me de numunekî wisa tune ne. Lê nuke em tu nav vê numuneyê de ne. Wek çevlikeka malbatî nuke tê bikarînan. Xezû û zava çi dixwazin wê dikin. Roja damezrandina CHP da alîkarê serokê giştî yê CHP Yıldırım Kaya ji bo dengê Amerîkayê daxuyenek da û li ser çareserkirina pirsgirêka Kurd sekinî. Kaya da diyarkirin ku ew ê pirsgirêka Kurd di nav şoreşa demokrasiyê da çareser bikin. Kürt sorunun çözülebilmesi. Ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd pêwîst dike ku di welatekê de demokrasî hebe. Heke di welatekê de demokrasî nebe, pirsgirêka Kurd jî nayê çareserkirin. Ji bo wê jî di gotina me de jiyandina komarê çareserkirina kêşeyên gelê esasî û pirsgirêka Kurd jî di nav da ye. Evene ancak bi demokrasî dibin. Ji bo wê jî me şoreşa demokrasiyê wek hedef daye pêşiya xwe. Heke em şoreşa demokrasiyê pêk bînin, em ê pirsgirêka Kurd jî çareser bikin. Di nav demokrasiyê da pirsgirêka Kurd devere çareser kirin. Gelek pispor û zanyarên siyasî di nav nod heft salên CHP da di sedema ayrişa Kurd da jî CHP nîşan didin. Di vî warî da CHP heta niha rexnekî berfireh nede jî lê li gorî hin pispora tê diyarkirin ku CHP dixwaze ku pirsgirêka Kurd çareser bike û ji van rexnan jî xwe rizgar bike. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enkere.